Ez vê pirsê li gel berêz Eymen El Asimî, peyvdarê şanda danûstankara opozisyonê li danûstandinên Astana ku ji Stenbolê digel me ye. Birêz Eymen dema te baş be, ev pêşhata li Der'ayê heye gelo hîn çawa dibînin? Wê rewşa Sûriyê berev kî ve bibe gelo? Ew baş be ji bo hewe ji bo bînerên we spasiya we dikim ji bo vê mêvandariyê bo vê kanalê. Bi rastî ez dibêjim tiştekî bêjim ew zanyariyên ku we gotin ew şerê ku çêbûyî di navbera çekdaran de û Spayê Sûriye. Ew ceyşe li başûrê di navbera milîşyatên Îranî û Supayê çekdaran de çêbûye û li wêrê me zanî ku Rûsya nikariye ku careke dî bêje ewlehiyê ji bo Sûriyeyê û belê pa karîgerî hebûye ji wan siyaqatên ku Îran çêdike li navçeya berê din û herweha tewacuda Îranî pitir e û herwesa dirêjbûna wê jî pitir e li hindek navçeyên dî eger hat û hindek lemper yan jî agehiyê ji Rûsiyê de neyên danîn. Ew siyaseta ku Rûsiye dike li Sûriyê bûye eger ku Îran pitir belav bibe li navçeyê û karîgeriyekî pitir hebe weke Iraqê û li Kurdistanê weke hûn dibînin ku Îran herdem heye li wê deverê û daxwaz dike ku fewzayê û herwesa tevliheviyê çêbike, ev e wê diyar dike ku Rûsya vedikişe û herwiha ji bo Îranê û milîşyatan dihêle. Belê birêz Peyman taban ew rewşa li Der'ayê çêbûye hêzên bi bandorên mehelî çêbûne, şerekê başê rejêmê dikin û yên çekdar û grûpên çekdarên girêdayî wê dikin. Hin dever jî kontrol kirine, girtine. Hîn vê yekê çawa dibînî vê pêşhatê? Îdarekirina vê pêşhatê, alîkarîkirina van grûpan gelo Kî dike, wê kî bike, wê kî bistoyê xwe vebigire? Belê, belê. Ew karîgeriyê ne tenê ser navçeya Başûrin û Der'ayê tenê, belku karîgeriya wan digerin ku navçeyên din jî li Sûriyeyê, ji ber ku bi rastî ez hemî gava dibêjim milîşyatên Îranê weke grûpên îrhabiyê ne û divê cîhan vê bizane. Me bi xwe dîdevanî kir û me dît ku Îran çi dike, mixederate vediguhêze, diziyê dike. Her tiştê xerab e ji bo miletê dike. Bi boçûna min ku ev kare divê hemû civaka wê navçeyê rabibin ku milîsên Îran derbikevin û çareser ew e li Sûriyê ku divê dewleteke demokratî û Medenî ku ji bo hemûya be, ji bo Kurda û Ereba û Sirîniyan û Eşûra û Misilman û Krîstiyan e. Ji ber vê em nikarin bêjin ku kartêkirineke mezhebî ya dînî dikare birêve be wek ku ya Îranê û herwesa xelkê Sûriye jî vê qebûl nakin. Hemî gava li Sûriyeyê desthilatdar ji Mesîhiya û herweha ji neteweya Kurd û Ayînên dî me wekû xelkê ev qebûl kiriye lê dema Îran hebê em nikarin biçîne berî sala pênciya ku ji li navçeyê hebû. Belê tu zanî li Sûriyeyê pêtir welatekê îqlîmî heye, Îran heye, Tirkiye heye, welatên din jî hene, taben welatên zilhêzên dinyayê jî tewacuda wan heye, grûpên çekdarên wan hene, ewliyayên wan hene tu zanî. Lê ev mijara Der'ayê bi tehdît heke em behs bikin piştî sê salan li jêr destê Rijêma Sûrî niha xelkê wê careke din dirapere, şoreşê dike û dibe ku pêleke koçberiya gelek li wê deverê dest pê bike. Gelo ev e rê nake, ev e careke din rê li ber hindê venake ku rewşa Sûriyê bera farasteyeke metirsîdartir biçe? Birayê berêz ez wiha dibêjim ku pisyara te dibe bi awayekê din be û her wesa te jî bi awayekî dê pêşinyar kiribe. Belê ez pêşinyar dikem û dibêjim erê hêzên ecnebî û aliyên derve ji Der'ayê hene yan ne, ez ji bo te dibêjim ku Sinûrê Urdunê girtiye. Kes nikarî heta teyrek jî nikarî li wê derê bifirê ji ber hêzên esmanî yên Rûsyayê û her wesa ji aliyê rojava jî me Îsraîl heye. Ne milîs û ne kes dikarê li wê derê. Zeynebî li aliyê roj ava hene Efxana hene Fatimiyên Efxanî. Û her wisa hindek grûpên din hene ku Iraqiyên muteterif in ku li bin destê Muhammed Emîn in ku her wisa aliyê Îranî jî ku hêzên şoreşî ne û her wisa Rûs jî hene. Ew ne xelkê Sûriyê ne û ne mafê wan e jî li Sûriyê bin. Her wisa divê Îranî û Rûsî jî derkevin û her wiha bikeve destê xelkê bi taybet Hewran weke Hewran. Ku hemû kes li wê derê xelkê Sûrî ne û herwisa Sûrî ne, çi Ereb bin yan Kurd yan ji dînên dî û neteweyên din bin. Li wê derê xelkê Horan li ji Sweyda û Der'a û navçeyên Taban kakê min, mebesta min hebûna van grûpên çekdar li Sûriye. Taban bes eger bi tehdît em behsê Der'ayê bikin. Cografya Der'ayê te jî behs kir geleka giring û hestiyar e. Melikê Urdunê li Washington beriya çendekê behsa wê rê kir çawa metirsiya dronan bû ser Lubnanê Urdunê hebû. Îsraîl berdewam wan cihan taybetî grûpên girêdayê Îranê îstîhdav dike, topbaran dike û vê gavê jî li wir hêrişeke metirsîdartir heye. Gelo hîn vê yekê çawa dibînî vê pêşhatê? Aya rolê Amerîka, rolê welatên gerantîkar, rolê heta we wek opozîsyon di çarçoveyê îdarekirina vê rewşê de çi ye? Ez di vê di li li kenala hewaya berêz min divê naveyekê binêrim ji bo paşayê Urdunê û herwesa ji bo Amerîka jî ku ji wan e bêjim hûn nikarin ewlehiya Rojava û herwesa ya Sûriya dabîn bikin bi bi vî awayî divê hûn hîn hûn çi care bi çi awayekî aliyê Başûr nayê parastin û ewlehî lê nayête kirin. Du alî hene ku Rûsî û Îranî ne ku karîgeriyê li ser ewlehiya Sûriyê dikin, bi taybetî Rûsî. Eger Urdun hebe, Urduna Haşimî, divê Amerîka razî bike ku careke dî bi Esed vegere ji desthilatê, xeletiyeke gelekî mezin e û bila vê nekin weke tesfiye ji xelkê Horanê re. Beşar Esed nikare careke din desthilatê vegire û belge ji bo min hilbijartinê wan e ku hemû direw bû her wesa gizî û dizî tê de hatine kirin û xelkê Başûr jî red kirin û îro dibînê ku bi aliyê Der'ayê û her wesa aliyê Rojhilat û Rojava bombaran dike divê xelkê Ereb û birayên Ereb vê bizanin û hemû yên li wê navçeyê bi Tirk û Kurd û Erebî xelk kê Sûriyê venagere heger heta deh salên din jî şer berdewam be. Ez beşek im ji vê biryarê ku ez dibêjim ku xelkê me yê Sûriyê divê azadî û herwesa destkeftên xwe bi diz bihênin di demê Belê birêz Eymen El Asimî peyvdarê şanda danûstankara opozisyonê li danûstanên Astana li Stenbolê digel me bû. Gelekî spas birêz Eymen. Êvareke xweş. شكرا جزيلا.